Bo demê 30 heyvane budca herêmê ji layê hikûmeta Iraqê ve hatiye birîn û berpirsên herêmê di ev sala da bi tenê êk car seredana Bexda kirîne û piraniya caran bêminetî beramberî hikûmeta Iraqê nîşan dayne. Belê hêşta Kurdan di hikûmet û parlemanê Iraqê û wezaret û dam û dezgehên giringên Iraqê postên giring hene. Û piştî prosa azadkirina Iraqê peywendiyên herêmê Bexda di navbera baş û xirab da bûye. Û bi şêweyekî berdewam her du layan êk û du tohmetbar kirîne bê pêşilkirina destûrî. Roja duşembiya borî Nûrî Malikî serokê Parta De'weya Îslamî ku serokatiya Iraqê bi dest wê partê de ye seredana Silêmaniyê kiribû û duê seredanê da Nûrî Malikî dê kongreyekê rojnamevanî da got. Hêviyek bo zivrandina pişka budca herêmê heye belê divêt berpirsên herêmê inyeta çareserkirina kêşeyan dê gel hikûmeta Iraqê hebît. Û ew gotinên Malikî karvedanên cuda jê peyda bûyne û pişkeka nivîser û rojnamevanan daxwaz dikin ku herêm danûstandinan digel Bexda dest pê biket. Û bi tenê ew kesên bawer heyîn ku divêt herêm serbexweyê rabigihînît divêt peywendiyên xwe dê gel Bexda asayî biket û hindekên dî dibêjin ku proja serbexweya herêmê şikestin bi dest ve înaye û lê dûr vî çarçoveyî daxwaz ji herêmê dikirin ku danûstandinan li gel Bexda encam bidet û li ser aloziya kêşeyên berpirsên herêmê bêminetî beramberî Bexda nîşan dayne û diviyan pêngavan bo projeya aboriya serbexweyî bavên. Belê piştî du sal û nîva ji firotina naftê bê şêweyeke serbexwe neşiyayne mûçê fermanberan dabîn bikin û bi egerê pabend nebûna herêmê bê hinartina naftê bo demê zêdetir ji du sal û nîva ye hikûmeta Iraqê pişka budca herêmê biriye û ev çende bûye mezintirîn kêşeya aborî bo welatiyên herêma Kurdistan.